Xwedê sedema wê na birayê hêja yek jê ferûc çima biha bûn dolarê wana ticar ji me re dibêjin bi îro dolarê ferûca biha bûyî ev yek jê a di duwa mazot pişkî biha bûyî ew jî tehdê dike ferûc hinkî biha bûne a sisiya çi ji te re bêjim a sisiya Dibêjin dibê em ji maberê tînin û maber pera davêjin ser hemlê ferûca û ew jî li ser me biha dikin. Em jî mecbûr in em jî serê piçikî biha bikin ji bo ku bi me re biwefê em karibin bifiroşin. Em bi hêvî ne ku muraqebek çêbibe ser va ticara, ser va meabira ji bo xatirê Ino em karibin em jî û hûn jî musaeda vî miletî bikin û em bi hêvî ne ku ev dengê me bigihê cihê manî ku karibin tişkî bikin û hemû tişt jî wilo ye yanî gerek e li ser bisekinin ji bo xatirê vî miletî, milet feqîr e, perîşan e yanî bi rastî milet di zehmetîkê de dieyşê. Gerek e bizebtên îro wa serkewî zebitin Ehmed zebitin wala ber wilo. Yanî em bi çavê xwe dibînin di hêla bihabûna esara de rewşekê ku zehmet bi ser welatiyan tevahî de tê. Ne tenê di hêla ferûcê de lê ferûc bûyî weke mînakek ber bi çav. Lê ku di bihabûna xudreyê de fêkî de mûnetê malê Mirov nema kare êdî ew gava xwe biavêje, ew fonê ku distîne di heyvê de ji bo rewşa nexweşiyê û pêdiviyên jiyanê û kare bi gavê xwe di wê heyvê derbas bike êdî rojek dimîne û xelas dibe. Yanî em hêvî dikin ji kesî ku xwe dibîne rêvebir di derbarî vî miletî de sîwan rêveberiya me be ciyê rêz û hurmetê li îro kêmasiyek ketî di hêla milet de divê palpişt be ji wan re û em dibînin Rêveberiyê ku kesî îro ro gavê xwe davêje ku bo destê xwe dîne ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê tevayî jî gişî bi vê rewşê re derbas dibe, divê xwedî be. Divê xwedî berpirsiyartiyek bi cedî li ser bisekine. Mirov êdî ji birçîna bimire ev şoreşa ku 14 sal derbas bûyî zêdetirî 14 salan li ser lingê xwe sekinî bi xurtî êdî ji birçîbûna bibire ev şermek di derbarî Rojavayê Kurdistanê. Kurdistanê de. Divê em destê hev bigirin, li hember van biryarên tundî bisekinin. Rast biryar ji hêla kesên wek me de derdikeve, lê ne ser hesabê tunebûna me. Mirov nabe ji birçîbûna bimire. Ev ya merseleyeke, pirsgirêkeke cedî divê em karibin wek milet destê hev bigirin û li hember vî tiştî bisekinin. Ji ber ku miletê ku ji birçîna bimire em ne ji Somalê ne, em ne li Efrîqiya ne. Em li Rojavayê Kurdistanê ne, xwediyê petrol in, xwediyê xakeke zîraî ne, ge em çi tê biçînin em ê ji wan pêdiviyê xwe bixwin. Lê gava em tên bacanekê dikirin an jî xiyarekê an dîtir derin litrek mazot dikirin ji bo em xwe pê germ bikin ya em bixwin, em hesab dikin ki çar û du em nexweş bikevin pere di bêrîkê me de nemayê. Yanî çareserî heye, buha bikin li hember wê fona bilind bikin. Fonê me li ser me bihêlin eynê wê lê es'ara buha nekin. Heya kengî hûn ê dijî vî miletî bisekinin? Miletê ku zarokê xwe dan, xwediyê xwe dan, malê wan talan û wêran bû, her tişt zehmetiyê jiyanê kişandin, li himber wê wê ji birçîna bimre? Yanî em dibînin şermek e. Belkî her kes nikaribe rû bi rû li himber kamîrevana bisekin û êşa xwe bibêje. Ji ber ku metirsiyek di hundirê mileta de hatiye avakirin. Lê her kesê ku karibe biştexile, Bera eşkere biştexile. Em vî tiştî nema qebûl dikin. Bera milet êdî li himber we nesekine. Hûn hewcetdarî destê milet in ku palpişt bin ji we re. Ji ber ku kesê berpisyar bêyî miletê xwe ne tiştek e. Û heger navê berpisyartiyê bi şaştî fêm kirine, berpisyartî ji bo xizmeta milet e ne ji bo birçîbûna milet e. Ser meîşê emrê me gihaya berê ferûc pênc wereqa bû. Alem mebsût bû. Şixul jî nebû alemê xwe dimeşand. Yekî gotibû ka sed wereqî heta serê mehê pê dimeşî. Niha dibêje xelkê ka du milyon e sibûekê namînê. Milyon jî navê mezin e. Em di cihê. Petrolê ya gazê ya naftê kehniya genim de ne tevê em kir. Ti kes hew karê ji mala xwe derkeve mesrûfê. Wellahî tu sedî nedeynê taştiya te pêk nayêne. 100,000 taştê. Firavîn û şîvê jî bihesibê alem qeleha ye. Gihaye ser teqandinê. Qîma me vê qîma alemê feritîne. Miletekî nîvê tişta debe û bê newê destê wî wê çilo çêbibe. Mazot berê bi du wereqa bû, birmîl sax sihî min kiriya di wextêkê de niha bûye bi milyona. Yanî alem şewişiya. Weke vî dermanê gotin mêşa dike hema di cihê xwe de diftilin. Yanî ji meîşetê çê nabe halo. Em qîma me nayê û em ji berê jî xurtir in. Te vêm kir. Bi Xwedê dinya jî ser hev bê. Em ê heqê xwe bistînin. Ev ev bawerîke ji ba Xwedê yanî. Vê zilma ku li me bûyî li beşerê dinyayê nebûwa. Roja Kurd xuliqîne bi sedê sala zilma weke vê zilmê nehatiya. Heke herb jî bû û ew jî bû meîşet meşî. Karîbûn xwe meşên. Lê niha piştî vê qe kuştinê û vê qe revandinê û vê qe xayintiyê nikarin xwe bieyşên. Yanî ev qe tişt çêbûn meîşet nema. Berê kuştin hebû, berê herb hebûn lê ne weke îro. Û saeta we xweş û înşallah me bi ser kevin. Selahedînê Eyûbê yek bû dinya sax kire bin destê xwe de em 60 milyon Selahedînî ne. Xwedê Ferrûc ew bi xwe buhan e. Yanî bi nisbê ana ji ana re Ferrûc buhan e. Yekî feqîr nika Ferrûca bixwe. Yanî ev xela mazotê tesîr ser hemû tiştî kir. Yanî ser Ferrûca kir, ser xudra kir, ser dikana kir hemû tişt. Û bi şikil am yanî hemû tişt buha bû ne bes Ferrûc tenê. Ferrûc buha bûyî, nan buha kirin. Yanî a firnê sûke dora qalind nanê dora mey qalind. Yanî nan bi didwa bû ana kirin 3500 yanî kirin 4000. Ê siyahî nefs şî. Yanî ev mazotê xela bi şikil am hatî. Û em temenî dikin ku ku ser vî tiştî bisekinin û ku karibin ev ê ser vî tiştî bisekinin ku mazotê erzan bikin û baş ji bo xatirê xela muwatin ê feqîr nikare bi xwe te fêm kir çilo. Xwedê ji ji daxil tên. Te fêm kir çilo. Ferûc bi xwe ji daxil tên. Û teban li ser dolar e. Dolar buha dibe ew jî ke davên ser. Te fêm kir çilo. Davên ser ev şixulê daxil ne şixulê van deran e. Û yanî henê ticar jî ferqa wana heye, ferqa ticara jî heye. Tacir hinek dolar din hinek Sûrî dişixulin.